شاندك جوات روحاني و کساتین کردن ازدی لسر داخازا پاتریارک روسیا ده سردانا وی ولاتی کن. دروژه و واندا دیدارن اولی و سیاسی و جواکی هنه. تێگەهاندنە نیڤەکە ئێزدیا و فەڵا و بەڵێن بسڵمان داهابتن بۆ مستەقبل کە ئەفکاری سەرچێنە بنەوە کادێکاوە قال مساعدێ بکەن و ئەس هەندێک پشتی پەتریارکی هەندێک شخصیاتێت رووسی گەلێکێت مهم دەبینن کادێکاوە المستەقبل مساعدە بان ئەقلیاتێت شەرق الأوسط کە شاند ji 14 kesan pêk dihêt dê behsê rewşa Kurdên êzî li Başûrê Kurdistanê û rîdanên devera Şingalê ken. Vêca milletê me li wê derê û camêrê li wê derê û hekara harîkariya me şikirin ne eybe û ne şerm e. Hekûmeta me li hêra wacibên me rad bid şolê me cîtînetin vê jere em dê pirsçarekê heka pirsçareş me kir em dê cawabeyî dey. Piştî rîdanên devera Şingalê li sala borî 400,000 Kurdên êzî aware bûyne û 5,838 kes jî ketîne destê çekdarên Daeş. Di seredana şandî bû Rûsyada dê behsê rêkarên harîkariyê بۆ قوربانیان هێته kirin. Ev şande jî ekîd dê behsê wê hindê ket ke ew derdeserî û karîsata mezin ya serê êzdiya hatî çiya Şingalê de. Ew baca mezin ya hatiye dan şilayê me ve wek şehîd û birîndar û êqsîr û heta dumayê. Ev êşêt niho em têda dijîn, ev xelkê me yê kempa da dijît û ev kiç û jinê êzdî yê ku niho ji destê Daeş xilas dibin ka çî azarekî da û barekî derûnî nexweş da dijîn. Seredana şandê Kurdên êzî bû welatê Rûsya dê heft rojan vekêşît.